Dema te xweş be. Ez dixwazim mijarê bihêlim ji te û Fatma re hema win bi berfireh behsa vê mijarê bikin, kerem bik. Belê Aras, dema te û hemû temaşevana xweş be. Ji xwe tenê 5 roj ji 8 Adarê roja cîhanî ya jinan re mane ku dikeve roja şemiyê ku wê li seranserî herêmê şahî û pîrozbahî werin lidarxistin. Mirov vê bêjayînê ji xwe rêza çalakiyên 8 Adarê hatine destpêkirin. Rojane semîner, komxebat, panêl, çalakiyên cûrbecûr hene. Lê mirov dikare bêje çalakiyên jinan jî di malê de dest pê kirine. Jinên ku xwedî huner in, jinên ku xwedî hunera karê destan in bi rastî wan jî çalakiya xwe dest pê kiriye. Çalakiya wan jî ji xwe ev e ku bi karê destan ku tiştên ku bi ser cil û bergên kurdî de têne li xwe kirin weke hevalê me bi sandîme re de bide xuya kirin şohî ku jî re dibêjin şûtik ango kofiyên ku li ser yanî datînin ser serê xwe. Her wiha ev gerbendên ku dikevin istiyê mirov û gelek cûreyên din çêdike. Niha em xwe li mala jina bi navê Fatma Elî ne. Fatma Elî jî ku ji 2005 ve vê xebatê dike, vî karî dike ku mirov dikare bije zêdetirî 20 sal in ku ew vî karî dike di mala xwe de. Bi taybet yanî ew karê xwe re nawestîne, di hemû demsalan de kar û barê xwe dike, karên desta çê dike, hem li ser daxwazan yanî mirov dikare bêje ev şohî ku niha win daliqandî dîbînin hemû li ser daxwazên xelkê hatine çêkirin. Ev ê niha li vê derê daliqandî hemû yê xelkê ne niha li vê derê hatine çêkirin û danîn. Yanî mirov vê bêje yanî ew di hemû demsalan de, di pîrozbahiyan de, di şahiyan de vê xebata xwe ya pîroz ya ku çanda bi destê dayika hatiye parastin heta roja îro ranawestîne. Lê bi hatina 8 Adarê re, bi hatina roja pîroz ya ji bo jinê ku cejna jinê ye li seranserî cîhanê tê pîrozkirin. Fatma jî xwest ku amadekariyên wê bike û li vê derê niha hin tişt hin berhem amade kirine. Dîsa jî ji bona cejna Newrozê hin tişta amade dike. Me got hemû demsalan de kar dike lê bi taybet di meha Adarê de di biharê de karê wê zêdetir dibe, bi leztir dibe. Çimkî vê mehê de pîrozbahî û şahiyên taybet ji bo jinan ji bo Kurdan hene. Ji ber vê ew jî bi vê hunera xwe weke çalakiyekê mirov dikare bêje ji bo 8 Adarê dike. Niha Fatma li kêleka min hazir e. Ez dixwazim hîn bêhtir ji wê bipirsim. Ka ev kar çawa fêr bû? Çi qasî zehmetî wê heye? Ji xwe em dibînin jî niha ya dê çawa rûniştiye û yanî li ser belîfan jî vê yekê çê dike. Keda wê çi qas heye? Dema te xweş be destpêkê 8 Adarê jî li te pîroz be. Ehla û sehla û li we jî pîroz be û ez cejna jina gişa dikim û ez pîroziya wan dikim û bi kêfxweşî bin inşallah û dî min ser me derbas be. Ka em vê ji te bipirsin destpêkê îro tu amadekariyê ji bo 8 Adarê û Newrozê dikiye. Çi qas istiqbalek yanî pêşwaziyek çawa li ser van heye? Çi qasî xelk van tiştan dixwazin bikirin, li xwe kin, çê bikin? Bi Xwedê xwestiya wan heye, dixwazin bibin. Gelek jê tosayê tên te dî ke wek ev karê me ye em dikin giş tosayê tê ji me re. Ji niha çenda de dest pê dike ev karê? Xwedê ne mehdûd dibe ji kîjan me heye em ji destpêkê pê dikin. Yanî mirov dikare bêje hem ji 12 mehên salê de ku hûn vê karî dikin lê bi taybet di meha Adarê, di meha yekê ku êdî dest bi amadekariyên Newrozê dibe hûn dest pê. Ji meha di dua pê ve dext gelekî li ser me çêdibe. Gelekî dext heye û ez tenê bi destê xwe kar dikim. Kes tune yanî bi alî min ke. Ez bi destê xwe dikim. Ez dixwazim çawa ez folklorê kurdî pêş şebê kim. Tu çi û çi çêdikî? Ji me re hinekî qala wan. Ez şohiya çêdikim, tizbiya çêdikim, kofî ne, çente ne, kember in, dismal in, kirtan in. Meselen ku dibêje yelek tên ez wan kişî diterizînim ji keçika re. Yanî karê min gelekî xweş e, elhemdulillah ez pê mebsût im. Yanî ev 20 sal in tu vî karê dikî, niha xibretek te jî tê de çêbûye. Yanî çi tişta ku di warê folklor de ji te were xwestin, dema daxwazek were tu dikarî çêbikî? Ez karim çêkim. Çi folklorê kurdî hebe ji min re bînin bê tê wa bike ez nefsa wê derdixim ji wan re. Te ev berhema xwe ji kur girtî? Tu çawa fêrî vî karî bûyî? Tu li ber destê kê fêr bûyî? Fêrî vî karî çawa keça xaltîka me 2005 de wê da me ev karaya û ji wê çaxê heya niha me ro bi ro tetewirî kir heyata xwe de. Yanî min ji xwe re heyata xwe bêtir meşand tê de. Niha temenê te 36 sal in. Çend salî bû te dest pê kir? Xwedê ez 15 salî bûm min dest pê kir. Eh. 15 bûm. Yanî ne zehmet bû. Tu ji çi qasî de karîbû fêrî wê bibî? Niha li gorî te ji me re gotî tu rojê de dikarî sê şohiyên bi vî rengî çêkî di heman rojê de. Bi xwedî zehmetiya wê heye ne tune ye. Zehmetiya wê, êşa wê heye, tehda wê heye, teba wê heye. Bes çawa ye xweşbûna wê jî heye. Xweşbûna wê heye tu tişkî rê kurdiya dike. Tu pêşî wan dike tu dibê va ye ez hemî yanî. Yanî karê min heye xweşbûna wê heye. Tûrasekî kurd e. Ez di vir de xweşbûna wê ye. Belê hêdî ji xwe niha meselen em bêjin yanî zarok li ber destê dayika xwe li dest pîrika xwe fêrî van tiştên hunerî dibin ku bi salan hatiye parastin. Zarokê te çawa nêzî vî karî dibin, ji vî karî hez dikin nakin, gazinên wan di vê derbarê de hene ji bo te yan ji bo westandinê? Zarokê min jî ji vî karî hez dikin û ev karaya ana keçika min emrê neh sal e û lawkê min 11 ye her du jî li ber destê mielimên vî karî e. Û ez dixwazim ez têxim destê wan de tişkî xweş e ku mere fî hal ji dinyê çû jî li dû mere hene bimeşînin vî karî. Eh. Wekî niha em bêjin hemû bajar tu nas kirî li Amûdê bajarê Amûdê nas kirî. Xelkên derdorê, cîranên te yên ku tên van daxwazan dikin karê te çawa dîbînin, çiqasî jê hez dikin? Bi Xwedê kîjanê tê dibînin jî gelekî jê hez dikin. Dibê gelkî xweş e, saeta te xweş be, karê te gelkî xweş dike. Erê bi Xwedê. Hedê ez dixwazim vê jî ji te li dawê de bipirsim. Niha gelek kes hene ku xwedî berhem in. Yanî dikarin tiştên bi vî rengî çê bikin di malê de ne. Tu ji bo wan çi dibêjî? Yanî te dî gelek kes hene dibêjin dest wan de hê lê nakin. Tu ji bo wan çi dibêjî? Ê wela ji bo wan dibêjim ê jê tê vî karî bike bera bike. Xweş e. Yanî mere tişkî pêş alemê dike. Yanî ne em di şexsin wela em ê bê dibînin. Yanî alemek mezin dibîne. Yanî çiqas ji me re bê me re vî karê xwe pêşî alemêkê xweş e. A. Belê wekî din ez vê jî pirsim ha ev tayên ku hûn tînin li vir tê peydakirinayê zehmetiyên wê çi ne? Yanî karê te tu carî tê sekinandin ji ber pirsgirêka tawan? Tê gelek carî tayê me difeqide nayê. Em diwesînin tûsayê ji me re tê. Bes ew jî carna jê bi mehan betal disekinin ji bo ta bes. A. Belê em gelek spas dikin carek din heştê adarê li te pîroz be. Li te jî pîroz be û ehla û sehla hûn ser çavê me hatine û bi xêrê bên û kîjan deqa hûn bixwazin jî em cahiz in. Ya ehla û sehla. Belê Aras ji xwe ev bû bi rastî me got rêza çalakiyên jinan jî yên hunerî jî di malê de hatine destpêkirin. Yanî ne tenê bi rastî dayikên temen mezin, mirov di roja îro de bibîne gelek keçên ciwan, jinên ciwan jî hene ku vê xebata karê destan dikin. Yanî him li bajarê Qamişlo gelek kesên vî rengî hene, li her deverê, li her bajarekî kesayetên bi vî rengî hene. Wan jî çanda hana ku ji dayik û bavan de parastiye heta roja îro jî tînin. Yanî tişta li vê derê îro mirov dikare bije dîmen diaxive. Yanî hemû tiştên ku niha têne çêkirin jî dibînin tiştên filiklorî ne, berhemên filiklorî ne ku kurdan bi hezaran salan parastine, li xwe kirine, bi kar anîne, niha li vê derê hûn dibînin. Ev jî dewlemendiya li ser cil û bergên kurdî û çanda kurdan e ku ne tenê kiras û xeftan li xwe dikin, li ser kiras û xeftan de ji bo hîna zêdetir rengê kurdî derkeve pêş, hîna zêdetir werin xemlandin, van karên destan ku têne çêkirin jî li ser cil û bergên kurdî de li xwe dikin. Bi vî awayî heştê Adarê hem di aliyê hunerê de hem di aliyê şahiyan de hem di aliyê pêşwazîkirinê de bi her awayî li herêmê niha pêşwaziya wê dest pê kiriye û li benda roja heştê Adarê ne. Şekana me Cudî Elî gelekî spas ji bo hilbijartina vê mijara xweş û balkêş bi rastî jî mijareke balkêş e. Gelekî spas ji bo mêvana te û destê wê jî sax be li ser va min berhemê hêja. Bawayekî zindî ji bajarê Amûdê li gel me hazir bû.